Cada Berûşka serî li nava bajêrê Dihukê de ye û qerebalixeka zor keftiye ser wê cadê û bazarekê mezin û jimareka mezin a akincîbûnê li ser e û cade jî ya berteng e û xelk daxwaza firekirina wê diket. Ev cade 24 saeta îstîhama bes pê dê bê hûye êvarî bê hosaye مرور jî nîne bû mehelekê bêxîterê hedi rexwe jî hedi sayî de jî seyarat rastayîne. Bajêrvaniya Dihukê planek bû berfirehkirina wê danaye lê hêşta kar li ser nekiriye. Nûke wekû bajêrvanî bîtin qonaxa nûke em neşên çikî gelek xwemalîkirina wa xaniyet xelkîne yê hewlatiyan e divêt bêne xwemalîkirin û piştîngê bêne qerebûkirin. Nûke jî wekû yediyar em neşên çikî divêt bûceka taybet hebîtin bû min bêtin dirêjiya wî cadê geleka dirêje û gelek xwemalîkirinê kevnet berda gelek qerebûkirina heye ji ber hindê nûke şiyan me danîne wekû plan ya plana me da ku em wê cadê berfireh kin. Di niha de ew cade bi tenê 15 metran fireh e û her du layên cadê xelk trombêlan lê rawestînin û welatî daxwaz dikin ji bo rêkxistin û vekirina wê rê xaleka polîsên hatinûçûnê lê danin. Xwedê ev cade geleka teng e rastî. Seyare li her du rexa dirastin teqrîben wekî sîka Dihukê xebsatir e û li her du erdo dirastin û yê teng e. Xwedê ne cora nîv saetê 20 deqa heta mirov digihîte sîkê de. Yani çi mirorek tiştekî Ebed ne miror ew ne çi qanîn e ebed çi li vê rê nîne. Taxê Berûşkê mezintirîn taxê bajêrê Dihukê ye û mezintirîn rêja akincîbûnê li wî taxî heye û ta direngî şev bazarê wê heye. Cada wî taxî pêtivî bi firehkirinê heye. Karwan Sadiq gelê Kurdistan Dihuk.